وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Dan emir ew kes in yên jiyê xwe di xizmetkirina zaroyên xwe de derbas kirîn û niha ew pêtivî bi xizmetkirin û çavdanê ne. Lê xelkek heye dan emrên xwe bi xwe dan nakin û bo vî cihî vediguhêzin. Salek bi ser vekirina mala dan emra li Duhokê derbas bît û bi vê helkeftê ahengek bi wan hate sazkirin. Wallah elhamdulillah. Ez boret, ez boret tu xweşî nekum nexweşî. Bi xweşî dibore elhamdulillah. Ew dilê me gelek xweş e. Û herçî min jî îla rehmet Allah, herçî ma jî îla rehmet Allah. Di niha de Hikûmeta Herêma Kurdistanê hîç kûjmekê poreyî nadate dan emran. Lewma ew ên vî cihî akincî jî gazinda wê çendê dikin ku wan pare nîne û dixwazin hikûmet mûçekê mehane bide tê. Em ne teqaedim heye. Ne pareyê ewam heye. Ne riayem heye. Ebed filisekim niye. Ebed. Emin işim dekird, şölüm dekird yani. Yani şölê hur. Bes. Bes. Nuke ehaliye nivêrê pare heyvana çi parekî nade niha? Na wallah çi pareye nedatim. Bi rastî çi pareye nedatim. Yani eger rastî tewî çiya nedatim. Di mawê sala derbasbûyî de 35 dan emir li vê malê a kincî bûbûn. Keysên deh ji wan hatine çareserkirin û rewanê nav kes û karên wan hatine kirin û pênc dan emran jî giyanê xwe ji dest daye. Di niha jî de 20 kes li vêrê dijîn ku 13 zelam in û heft jin in. Me 35 keys hebûn, deh keys Hevlêrê hatibûn, 25 me li Duhokê wergirtibûn. Ew 25 me li Duhokê wergirtîn deh amade ne Wê gavê akin cî der mala dan emra dehê dijî me arî şetwa hel kirin bi rêka vekolerên civakî ku arî şetwa me hel kirine careka dî vegerîna nav xêzan dixwe ve pênc dan emir jî bi muxavinî ve çûne ber dilobaniya Xwedê. Ew xizmetê em me pêşkêşî wa kirî me mayê vê salê de me holeka werzişiya bû vekirî, kitêbxanek me bû vekirî. Helaq her isbu'ê carekê dê ser wir hêtwa çêdiketin. Her sê danê dixwarinê em germ deyne wana. Tendirustiya wana meselen perestarê di nav de rojane ka çi kêmasî hene meselen dixt û sikeriyê di wana. Dan emir texeka giring û mandîbûya civakî ne û pêtivî bi xizmetkirin û rêzgirtinê ne. Fer li ser Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî nêrînekê bo rewşa wan biket û harîkariyeka darayî ya heyvane bo bi menzê xêt. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.